Birêz Diktor Zara Salih akademîsyen ji Birmingham li Brîtanya digel me. Diktor, dema te baş be. Şertê Amerîka bo rakirina sizayan ew e, ew çekdarên biyanî ku di nava Tehrîr Şam û grûpên diyên çekdar hebû ku niha di çarçivê artişa Sûriyê qaşo hene, ji Sûriyê bêne derkirin ku weke ew dibêjinê mucahidên muhacir, xelkê Qewqasya û Îgor û naverasta Asya ne. Kewata gelo ev merce tu dibînî yê bi sanahî bît bo desthilata Şamê ya Amerîka bi cî bînît, van hemû çekdaran derbiket? Êvar baş birêz Hekar, silav bo te û temaşevanên te jî. Spas. Bêguman wê ez bawer nakim wê hesanî be ji ber rasta Ehmed Şera yanî îro diyar dike xwe dike kesayetiyekî pragmatî ji ber yanî hatina wî birê bilhevkirineke navdewletî bû ew dixwaze ku sûd ji vê derfetê bigire lê ez bawer nakim wê wilo hesan bê ku ew kesên tundraw yanî ew kesê ku fikirê wa mêjiyê wa ê Ê El Qaîda ye û ê DAIŞ'ê tevlî hev e dikarê bêjê qebûl nakin yanî ez yanî yanî derxistina van kesan yan jî dûrxistina wan ji desthilatê ji ber ku hin çendek ji wan îro di wezareta berevaniyê de ne yanî postê bilind dane wana evna jî ez bawer dikim wê nakokiyeke Navxweyî di navbera heye Tehîr Şam yanî Colanî û ev kesayetiyên din de lê ez bawer dikim yanî ew ê neçar e ku vî mercî pêk bênê eger ew mercê Amerîkî û Ewropî pêk newênê ew desthilatdariya wî ji xwe berê de facto ye û demkî ye ez bawer nakim wê cihê serkeftinê bê. Belê ew kes sanahî ne di nava Şamê de derkevin. Diktor tu zanî nika berpirsên bilind yên wan hene tê gotin ku dê cinsiya Sûrî bidene wan. Piraniya çekdaran ew ên ku serkêşiya wan dikin ew in. Rast e yanî îro yanî îro tevlî wê di bin navê Wezareta Berevaniyê de îro karekê nihênî dikin, ne diyar in. Lê eger yanî eger îrade hebe ji aliyê şer ve ji ber ku şer yanî neçar e, neçar e ku vê vî mercî pêk bênê. Di vir de ez bawer im rola Îsraîl heye di vir de ji ber ev tiştê ku hemû daxwazên ku ji hikûmeta Colanî tê kirin bêhtir Îsraîl dixwaze lê li ser de li bi navê Amerîka tê kirin. Di vir de yanî wê zehmetî hebe lê ez bawer dikim divê pêk bêne yanî ji ber Wekî dî pirsa manê û nemanê ye ji bo Colanî. Eger vav merca pêk newên yanî sizayên aborî gelekî giring in îro ji ber Sûrî welatekî kavil e yanî hatiye rûxandin tiştek lê nemaye pêwîstiya wa bi aboriyeke baş heye ji bo yanî ev siza wê hinekî Lê diktor her ku diçe xwaste ku daxwaziyên welatên herêmî yên xudanberjewendî û welatên nêvdewletî li ser Sûriyê zêdetir û tundtir û dijwartir dibin. Behsê avakirina bingehekî serbaziyê berfireh yê Tirkiyê li Sûriyê tê kirin. Tedmor, her wiha Îsraîl her ku diçe tê, Amerîka jî rojane barhalgirên çek û teqemeniyan dişîne. Fransa serinca wê heye, Îran jî ji xwe dibe berjewendiya wê hêjta her mabin. Kewate gelo di vî çarçovî de rewşa Sûriyê berevkî ve diktor? Bê guman Sûrî nema vegerê welatekî navendî yanî ew welatê ku yek hikûmet yek desthilatdar weke berê namênê. Yanî bi kêmanî wê çar dever hebin di bin desthilatdariya ji derve de yanî deverên kurdî wê bi Amerîka li wê dê bimênê. Ji xwe Îsraîl duriziya diparêzê. Li aliyê dî jî îro projeyek heye Ku Rûsya vegerê bera peravê yanî li devera Sahil Latqiyê û Tertûs û Ceblê wana ew ev jî divegerê wê çawa guftugoyên Trump û Putin heger serkeftî bûn bawer dikim wê rola Rûsya di wê devera peravê de hebê. Ji xwe Tirkî jî li aliyê bakur li wê dê û hikûmeta Şera ve ya Colanî ve îro dixwazê Yanî zêdeyî nêvî Sûrî bibe. Ez bawer dikim bi şêweyeke ne fermî Sûriya dibe şêweyeke federalî yanî deverên Belê diktor kewata Ehmed Şara gelo ew backgroundê wî heye ew heta niha tecrûbên wî çend meh in di îdarekirina Sûriya de heye tu dibînî ke siyasiyekî wesayê mantiqî û waqiî û jîr be bikar be welatekê hûsa pir kêşe û pir berjewendî û pir hejmonî û pir firehêzî ser astê herêmî nêvdewletî îdare bike tewazunê çêbike? Na li gorî li gor va her 300 rojê ku derbas bûyî yanî Colanê diyar kir ku ew nikarîbû bibe Ehmed Şera kesekî sivîl yanî ew ma ew ew siwarê li ser wê kira ha li ser wê hespa ha ku ma Colanê yanî ew Colaniyê tundraw ji ber ew. Tiştê ku pêk hatin ji dema ku desthilatdar kete Şamê de tiştekî yanî ku karibê rêveberiya dewletekê a dewletekê ava bike nîne. Ew tenê dikarê navê îmareteke îslamî yan jî ew îmareta Idlib ew nimûne nefsa wezîre nefsa desthilatdarî anîn û ew gavên ku pêk anîn jî yanî ma ji bo Taîfeteke sunnî teng yanî heta ne hemû sunnî jî dikevine ber van yanî ew tiştê ku pêk têne yanî ne bingeha dewletê ye bingeha îmareteke sunnî taîfî biçûk e yanî ji bo wilo jî ez bawer nakim Ehmed Şera ji bo wilo jî pênc sal dana xwe ev pênc salê heta ku destûr û ev ya nû bê danîn ji bo ku karibê Yanî sûd bigire di va pênc sal de guhertina bike belkî derfetek jêr hebe ku desthilatdariyê bike lê ez bawer dikim vê şêweya ku Ehme Colanî pê birêve diçê wê Sûriya bibe çar dever, çar duweyle, çar federalî, çar rêvebiriyên xweser yanî bi şêweyekî ne fermî ez bawer dikim ev bi Belê, belê doktor ji xwe waqe ji wisa ye, tu zanî jî Sûriyê li koma 13 14 parêzgehan tinê bandoriya desalata Şemê ser çar parêzgehan pênca ez bawerim heye. Yê dî HSD, yê dî êdî Durzîne û Îsraîl heye û nizam hêzên din hene. Berhal doktor dema me kêm bû bi careke demê pêtir behsa vê pirsê bikîn. Bultena me te dî rewşa Helebçe jî hebû. Birêz doktor Zara Salih akademîsyen ji Birmingham li Brîtanya gel me bû. Gelekî spas doktor.